Saet xweş be. Cuma bû ne war navê te Cuma bû. Cuma tu çend saliya xwe da tu hêmê bilûrê bû? Welle ez hemen bêm ez di 15 saliya xwe da lê dixim. 15 saliya xwe da. Yanî tu diçî cem pez. Cem pez bûm, cem berxa û li welatê Serhedê ez bîsta da çûm welatê Serhedê û wa du sal min destê xwe ji nav welatê Serhedê derxistî. Tam 20 sala çûm salê min 46. Tu ji ku bû? Ez ji Sêwregê me. Sêwregê ji kîja gund? Kerteşê. Kerteşa biçûk. Kerteş di dun e. Kerteşa biçûk. A biçûk. Yanî Xwedê te li vir da bû li Kerteşê da. Xwedê min li vira da. Tu li Kerteşê mezin bûyî? Kerteşê mezin bûm. Di Kerteşê de pekî malbatê de kesê bilûr lê dixistin? Lawkê xalê me heye nuha nav Celal e ew li Ruhayê ye. Him xenzûrê min e. Ew bilûr lê dixe. Ew jî lê dixe bilûr pir delal jî lê dixe. Pir hêja lê dixe. Yekî me di eqreba me de nebû tabî yanî em di bivê de eşîra me de bû. Yekî yextiyarê hîn jî wayê heyî salê wî 120 wakîno bûyê. 120 salî ye? He, Hesen 120 nebûye. Hema wî arê de. Bûye. Bilûr Yanî bilûr lê dixe. pir bilûr Da nikan ecêb. lê dixe. Nexweş e. Sax e. Yanî sax e Hema yê dinyayê nexweş e. heyatê hîn jî Nika ya rast e. da di ciya de yê nika rabe. Na ya. Yanî nikare qise bike. Na. Na, ya. Da çûye. Xêr tî namaye. Xêr e. Xwezî karibana awa çend hilma lê xistane. Giran miran tuney da bi zor bi rê yanî rad ku datîne. Salî û sed û yanî 120 nebû 117 18 wê dorê yanî belkî bîşî bûbe. Ê neyse Xwedê silametiyê Ji bide. te razî be. Ê baş e saeta te xweş be ji bona dengê te û bilûra te zî te spas. Ser çavê me.